Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bûn ku Rebbê alemê ye selat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhi salatu vesselam û li ser malbatê wî yê hêja û heval hogirê wî yê ku di riya Xwedê de cîhad û xebat kirine û li ser çiqayê ku li pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja qiyametê. Ji sûretê Alî Îmran ayeta 122 24 ê meha Sibatê ji sala 2019 a roja Yekşemê li gundê Xelîla li ser banê mizgeftê em vê derseha dixwînin Feqe Muslim re. Em di behsa herba Bedrê de. Îz, Ev îz bedel e ji ber wê îzaya beriya xwe ve Herba Bedrê wan herba Uhudê do. Herba Uhudê. Wê îz xedewte. Erê. Lê dibê çi? Dibê ya Muhammed serê sibeyê tu ji nav ehlê xwe derketî. Te bawermend yanî eskerê bawermend te amade dikirin. Te her yekî ciyê wan îş û wezîfa we te da ber wan ji bonî herbê û ji xwe xwe Teala jî dibihîzê her tiştê ku Hûn dikin jî pê dizanê. Îda ew çi ya? Îz hemmet qest kirin taîfetanî mînkum di taîfê ji we yanî qebîla Benû Selûmî û Benû Harisî ya ev her du di milê esker bûn. Êdî vana niyet kirin kî got en tefşela yanî xwe dûr bikin anil qîtalî û vegerin. Ji bo çi? Lemma raca Abdullah bin Ubey el munafiq Abdullahê kurê Ubey ê munafiq ew jî got di nav mislimanan de bû û hevalê xwe evane vegera û vî serokê munafiqa weqale got ala ma neqtulu enfusena we ewladina ma li ser çi em ê zarwê xwe û bikujin û em ê zarwê xwe û nefsa xwe em ê bikujin. Û ji Ebû Cabirê Selmî re jî got, Ew ê ku jê re gotibû Enşûdî enşîdukumullaha fî nebiyyikum ve enfusikum Em bi we didine em bi we didine sûndan yanî Xwedê Teala em pê sûnd dixwin ji bo pêxemberê we û nefsa we lew ne'lemu qîtalen Dibê heger me herb zanîbane la ittebe'nakum. Dibê yanî ku me zanîbûne herba me li pey we hatibana. Îdî fesebbetehum Allahu we Teala ev her du qebîla lingê wa sabit kir we lem yenserîfa û nezîvirî. Ha wî wadê ku du qebîlê ji we ewil xwestin ku bi çavî munafiqî bikevin ew jî xwe ji herbê bidine alîkî lê pey re Sekinî, Wallahu welîyuhuma û ji xwe xwe Teala welî û alîkarê vana ya. Wa alallahî felyetewekkelîl mu'mînûn. Ê bawermend bila tewekkulîya xwe bidin ser Xuda û bila xwe bispêrine Xwedê Teala. Yanî liyesîqû bîhî bila xwe bi Xwedê girê bidin dûna xeyrîhî ne bi xeyrê wî. Naxwe di vê herba Uhudê de ne. Hineka xwest ku bi çava munafiqa bikevin ew jî xwe bidine alîkî lê belê pey ra sekinî. Weleqed îdî we nezele ev ayet nazil bû lemma hezemû tezkîren lehu bi nî'metillahî wextê ku misliman mexlûb bûn tê di herba Uhudê de xeleb mexlûb bûn. Derbek li wa ket. Ji ber ku di serê çiyê de Ewan ew tîr û kevanê li serê çiyê bi ya pêxember nekirin ji wê dê hatine xwarê. Tezkîren lehu bi nî'metillahî Deqene nî'metê Xwedê bêne bîra we got weleqed neserekumullahu bi Bedrin Xwedê Teala li Bedrê alîkariya we kiribû ew devereke navbera Mekkê û Medînê de ye wa entum ezilletun hingî hûn jî wine zelîl bûn yanî bi qiletil ededî we sîlahî hijmara we jî kêm bû sîlahê we jî kêm bûn naxwe fetequllaha leallekum teşkurûn De teqwaya Xwedê bikin. Deqena Xwe Teala jî şikrê we bike yanî leallekum teşkurûne ni'me ni'amehu hûn şikrê ni'metê Xwedê bikin. Yani gava we teqwayî kir hûn ê şikrê ni'metê Xwedê Teala jî hûn ê bikin. Yanî mana wê çi ye? Hingî Xwedê me alî we nekir. Belê, ê niha jî got we biya wî kirbana wê dîsa alî we kirbana. Çima alî we nekir? Ê we biya pêxemberê Xwedê nekir. Mezina, ma qey hemûan biya pêxember nekir. Hineka biya wî nekir lê derba peşk li hemûa ket. Derbe li hemûa ket. Iz, ev iz jî zerfun li nasarakum yanî Xwedê Teala alîkariyê we kir kengî iz wî wextê teqûlu lilmu'minîna te ji bawermenda re te digot yanî tuîduhum te wade ji wan re da te soz jî da tetmînê da qene dilê wan xweş bê te digot elen yekfiyekum ma qey ne besî we ya en yumiddekum ku Xwedê Teala teqwiya we bike alîkariya we bike Rabbukum Rabbê we bî selasetî alafin minel melaîketî bi 3000 melaîket. Munzilîna yan jî munezzilîna. Munzilîna ew bi xwe nazil bibin. Munezzilîna wene nazil kirin. Ma qey ne besî we ye. Rabbê we got 3000 meleket bide we. Bela yanî yekfîkum zalîka ev ya besî we ye. Û di suretê Enfal de behsa hezarî dikê. Çima lî ennu emmeddhum ewwelen bîha ewil bi hezarî alîkariya wa kiribûn. Suma saret selasetun peyrê dibû 3000. Suma saret xemseten payre bû 5000 kema qale teala în tasbîrû eger hûn sebir bikin semax û sebra we hebê ala lîqale edûwî li ser ku hûn henin pêşberî neyar we tettequllaha hûn teqwaya Xwedê bikin fil muxalefetî yanî hûn teqwaya Xwedê bike yanî çê muxalefetê bi Xwedê re neka we ye'tûkum we ev muşrik jî wene cem we min fewrîhim tam di wî wextî de Haza, ha eva hinê, yumdîdkum rabbukum, Rabbê we mededê yanî alîkariyê bo re dike bi xemsetî alafin minel melaîketî, bi 5000 melaîket musewwimîna yanî muellimîna yanî 5000 melaîketê ku weke zanin herbê bikin. Weqed seberû vana jî sebir kir we encezallahu we'dehu Xwedê Teala jî soza xwe bire sêrî çawa Bi en qatelet me'ehumul melaîketu, melaîketa arî mislimana herb kir ela xeylî belqin li ser hinek hespê belq, belq kabê wanê wilo spî. Çalebeş. Çalebeş. Aleyhim emaîmu sufrun û li serê wan şaşikne zer hebûn yan jî spî hebûn û ersalûha beyne ektafîhim wilo şaşika xwe Nav milê xwe xistibûn, nav milê xwe de berdabûn. Wa ma cealehu'llahu Xwedê Teala ev alîkariya ku ji we re şandî, ji ber çi şandiya? Xwedê neşandiya îlla buşra lekum, ji ber ku ji we re bibe mizgînî, îlla buşra lekum. Deqene ji we re bibe mizgînî ji alîkariyê re. Wa litatmeinne qulubukum û deqene qelbê we jî bi cih bisekinê. Fela teczi'a leqene bêhna we teng nebe an kesretil edûwî we qilletîkum ji ber ku neyar zehf e û hûn jî hindik in leqene bêhna we teng nebe. Û we men nesru îlla min îndillahî û vê jî zanibin alîkarî ne ji ti tiştî be ne ji cem ti kesî ye îlla ji cem Xwedê ye. Yanî gava alîkarî jî hat ew jî ji cem Xwedê tê. Ne ku yanî bi we ye, bi zanebûna we ye, bi zehbûna we ye, bi filana we ye, na. Wî Xwedayê El-Ezîz El-Hekîm. Ezîz ew ê ku serdest e û El-Hekîm ew ê ku bi hikmet e. Yanî yûtîh men yeşaw ê bixwaze bidê kê bidê wî. We leyse bi kisetil cundî. Alîkarî ne bi zehfiya eskera ye. Liyaqta'a yanî wê Xwedê alîkariya we bike ji bo çi? Liyaqta'a deqene bibe hilakê, deqene bibire tarafen minellezîne keferû qismekî ji vayê kafir bibe hilakê. Çawa? Bilqetlî wan ne kuştin yan jî wel esrî bibine esîr ew yan jî yekbîtehum wan zelîl bike, wan rezîl bike. Çawa? Wan bi hezîmetê yanî wan mexlûb bike. Îdî feyenqelîbû ew ê vegerin ew qismek kafir xaibîne destevala yanî lem yenalû nagihîjîne ma ramû tiştê ku qest kirine. Îcid bê we nezelet ev ayet nazil bû lema kusîret rubaiyetû sallallahu aleyhi ve sellem ev dinanê wî ye pêş şikestin. We şucce wecuhu û rûyê wî jî birîndar bû roja Uhudê. Êdî we qala pêxember jî got, We keyfe yeflihu qewmun wê çawa qewmek îflah bibe, xilas bibe, yuflihu qewmun. Got xatabu wece nebiyihim bi demî. Got rûyê pêxemberê xwe bi xwînê lewitandibin. Ev qewmê ha li wê çilo herê yanî wê îflah bibê. Îdî Xwe Teala ev ayet nazil kir. Got leyse leke minel emrî şey'un tiştek destê te de nîne. Yanî hilakkirin jî ne bi destê te ye ki ya Muhammed. Belil emru lillahî emr ji Xwedê re ye. Fasbîr nexwe sebir bike. Tiştek ne bi te ye. Belil emru lillahî fasbîr nexwe sebir bike ya Muhammed. Yan jî ev birîna ku hatiye serê te bi Xwedê ye û hilaka wa jî dîsa wê bi Xwedê bê. Ev ew bi maneya yanî îla en yetûbe aleyhim. Heya Xwe Teala çilo bikê? Toba wa qebûl bikê. Çawa bil îslamî, îslamê bikê nesîbê wa. Erê tu sebir bike ya heya ku Xwe Teala çi bikê? Tobê bikê nesîbê wa yanî misliman bibin ew yan jî yuezîbehum Xwe Teala wa bidê ezabdan. Fe innehum zalîmûne lewra avana a zalim in bi sebeb kufra xwe. Welîllahî ma fis semawatî we ma fil erdî Tiştê erd û ezmana ji Xwedê re ne. Ev ayet me got gelek cara di Quranê de derbas dibe. Welîllahî ji Xwedê bi tenê re ye ne ji ti kesî dî re çi ma fis semawatî we ma fil erdî Tiştê di asîmana de jî we ma fil erdî û tiştê di erdê de jî. Yanî mulken Ji cihet mulk jî mulkê Xwedê ye û we xelqen û ji cihet çêkirin jî wî wa çêkiriye û we ebîden û ji cihet ebdîtiyê ve jî gereke ebdê wî bin ne ebdê kesî dî bin. Gereke ebd ji ebdan re ebdîtiyê neke. Ebd lazim e ji Rebbê xwe re ji Xaliqê xwe re gereke ebdîtiyê bike. Ê wekî ku mulk mulkê Xwedê ye ê naxwe esil ew e. Çi emir bike, çi nehî bike, çi helal bike, çi heram bike, çi qanûna ji me re bişêne esil ew e. Em bi keyfa xwe em nikarin rabin qanûne dinê em çê bikin. Xwe Teala dibê milk milkê min e, erd û ezman ya min e. Weke niha mêhvan in yan der û cîran wene mala yekî mêhvandarî. Yaw heqê wa xerîb e, wa mêhvan e, wa der û cîran e heye ku ji xwediyê malê re bêjin wiha bike, bê izna min wiha neke. Qaîde û quralê malê wê mêhvan deynê an wê xwe yê malê deynê. Na xwe di mala Xwedê de jî yanî di dinyaya Xwedê de gereke li ber Xweda newê rabûn. Qanûn ne zidî qanûnê Xwedê ne û ne çêkirin. Ê dînê demokrasiyê dibêjê çi? Dibê hakimiyet ya milet e. Yanî milet çi bixwazê esil milet e. Ya û ji ku milet çi bixwazê esil ew e. Rebbê milet Allah Celle Celaluhu çi bixwazê esil ew e. Erê, Yagfiru limen yeşâ ve yuazzibu men yeşâ. Ê ku bixwaze Xwedê wî dixefirenê, ê ku mexfîreta wî bixwaze Xwedê wî efû dike û ê ku ezabê ezabdana wî jî bixwaze Xwedê wî dê ezabê. Esil Xwedê ye, ma ne yê Xwedê ne. Wallahu gafûrun li ewliyahî, Xwedê Teala weliyê xwe dixefirenê û rehîmun bi ehli taatihî. Û ji ê ku taetê wî bikin jî Xwe Teala ji wan re rehmkar e. Ya eyuhellezîne amenû, Ey wanê ku îman û bawerî anîne, la te'kulû rîba, faîzê nexwin. Wê faîza az'afen muzaafeten ku hûn qat qat, hûn zêde bi zêde hûn faîzê dixwin yanî faîz were yanî ê ku faîzê bixwe xwe bi tiştekî hindik Yanî qîma xwe nayênê. Yanî gava elimî faîzê welo dît go bi rehetî pere jê re tên ew ê her tim faîzker qat qat faîzê dixwin. Yanî welo hindik jî bê. Bes ez ê sed milyonî bi deyn dime te, ez ê sed milyarî bi deyn dime te, tê pey re sed milyar û û milyoneke zêde tê ser bidê min. Ha milyona zêde jî faîz e, heram e. Îca heskê milyonek bê. Eskê sed milyon bê faîz heram e. Çawa bî en tezîdû fil malî hûn mal zêde dikin inde hulûlil ecelî go we'dê daina wê tê û deyndar nikare deynê te bidê te tu jî tavêjê ser we tuaxîrû et-teleba û êdî hûn jî taxîr dikin hûn naxwazin hûn bi de ji xwe nikare bidê çiqa neda ez ê li ser zêde kim faîz avêjime serê. Wetequllaha û ji Xwedê bitirsin, teqwaya Xwedê bikin yanî çawa? Terka faîzê bikin. Leallekum tuflîhûn de qene hûn kar û qezenç bikin. Naxwe dinya halê misilmana çima di vî halî de ne? Here li hemû dewletê misilmana bi faîzê emel dikin. Resmî banqê wan serok û mezinê dewletê bi faîzê îmze dikin û faîzê ruxset didin û faîzê muamele dikin. Heta misliman bi vê faîzê muamele gere tu faîzê ji kafiran jî nestênî. Faîz ji bo ku em vê faîzê dikin em îflah nabin xilas nabin. Xwe Teala dibêje xwe ji faîzê dûr bikin deqene hûn kar bikin. Tefûzûna û wetteqûn nar elletî uiddet lilkafirîn û wî agirê ku ji kafira re hatiye amadekirin xwe ji wî agirî biparêzin. Çawa? Biya Xwedê bikin ama te xwe ji agir muhafaza kir. Yanî en tuezzebu biha yanî xwe ji ezabdaina pê xwe muhafaza bike yanî dewn pê newne ezabdan. Ve atîullaha we resûle û îtaiya Xwedê û Resûl bikin leellekum turhemûn di hêvî heya muheqeq wê rehm li we werê kirin. Gava hûn îtaiya Xweda û Resûl bikin wê rehm li we werê kirin. Ve axiru da'wana enilhamdulillahi rabbil alemîn. Daxwaza me herî dawî ev e hemd û pesn her ji Allahê Rabbil Alemîn.